Ev dem û hemû demê we xweş be temaşevanên Rojava TV bi xelekeke nû ji bernameya Dûrbîn em li pêşberî we ne. Temaşevanên me gotarên kînê, kîndarî, zikreşî, gotinên nebaş, gelek şêweyî ev tê gotin ku di nava Sûriyeyê de belav bûne. Di derheqê pêkhateyên Sûriyeyê de em dibînin ku li ser malperên civakî zêde gotarên kînê an jî helwestên kînê di derheqê pêkhateyan de belav dibin û ev yek jî dibe tengasiyek li cem pêkhateyên herêmê. Gelo sedemên vê helwest an jî gotarên kînê çi ne? Mirov dikare çawa rê li ber vê yekê bigire û barê giran dikeve ser milê kê de ku rê li ber vê yekê bigire? Em ê dakevin nava kolanên bajarên Qamişlo, li cem xelkên bajarê Qamişlo û li cem rewşenbîr û nivîskaran gelo em vê yekê çawa binirxînin û em ê vê yekê çawa rê li ber bigirin li benda me bin. Merhaba sere. Serçavêm. Dest pê kem te nas. Luqman Yusuf nivîskar. Baş e. Îro di nava vê bernameyê xwe ya bernameyê Dûrbîn de em balê dikişînin li ser xîtab li kerahiye em jî gotinên nebaş derheqên pêkhateyên di nava Sûriyeyê de ji Kurd, Elewî, Durzî yanî gelek pêkhate di nava Sûriyeyê de hene ku xîtab li kerahiye an jî gotinên nebaş derheqê wan de tê kirin. Mirov vê yekê çawa dikare binirxîne di nava vê aloziya ku di nava Sûriyeyê de çêbû piştî hilweşîna rejîma Be'es? De baş e ji xwe em ev çanda êrîşkirinê û nefretê ne tiştekî nû e li vê devera me bi rastî. Lê ez dixwazim hinekî wilo bersiv ser pirsa te ez bêjim ne her kes evê êrîşa he dijî êdî tirê dike. Bi rastî îro ê ku em hatine armanckirin û em bûne nîşan ji ware û êrîşî me dibin em Kurd in yanî. Kurda bi xwe êrîşî ti kesî nekiriye. Kurda axa kesî dagirker nekiriye. Kurda ti mafê kesî nexwariye. Her di seranserê dîrokê de Kurd ew ê bûne qurbanî. Xelkê axa Kurda dagirkeriye, xelkê ew yanî hewldana îmhakirina wan e, hewldana jinavbirina holê û ev ji destpêka wek em got ji destpêka dîrokê dest pê dike heta roja me ye îro. Di va rojê dawî de yan jî di vê dema dawî de piştî eva bûyerên ku li Sûrî rû dan û rejîm hate rûxandin wilo deng ne ez çi bêjim ne baş derketin li ser holê çi di riya ragihandinê re bê çi di riya belavkirina hevgihînî de bê. Ev êrîşî Kurda dikin. Yanî çi? Ji ber ew dizanin ku îro ne wek duha. Îro derfetek ji Kurda re hatiye ku mafê wan e îro li ser masa navdewletî danûstandin ser çêdibe. Ji ber vê yekê helbet kesê regezperest ê wek ez karim bi nav jî kim ê wek Es'ed Zu'bî ê ku naxwazin Kurd wek ji bilî miletê wek miletê din bijîn, jiyanek aram bijîn yan bigin mafê xwe. Helbet yanî çekê wan çi ye? Ev êrîşkirina hene ye. Ji bo vê ez dixwazim rastî bêjim yanî ne tenê ino em Kurd ji xwe me êrîşî kesî nekiriye û hezkirina me ji her kesî re heye û rêz rêza me jî ji her kesî re heye. Lê ji bo vê ne em karibin Em tovê biratiyê biçênin, tovê hezkirinê biçênin. Em li xwe jî vegerin. Yanî xwe bi xwe jî em êrîşî hevdû nekin. Îro tevgera siyasî kurdî bi rastî derfetek dîrokî ji me re hatiye, em li xwe jî vegerin. Em wê de ev nebêjin ev filan partî ye yan ev filan rêbaz e ev filan te. Em tev kurd in, em tev birayê hevdû ne. Di dawî de me xwî jev nerijandiye û helbet em kurd tev de jî doza mafê xwe yê rewa dikin. Em ti parsê ji kesî nakin. Ji ber vê yekê îro li hemberî vê êrîşkirina hay ne di rê de yek helwesta kurdî gelekî pêwîst e ji me re ku em karibin kurd tev. Bi yek helwestê em herin mafê xwe bixwazin û em bihêlin ku ew kesê ku kîn û û dijminatiyê bi me re dikin ew bi xwe jî ew werine ser riya rast. Baş e mamoste ez dixwazim vê pirsê jî bikim. Yanî ev gotinên nexweş an jî xîtaba li kerehiyê derheqê mukewînata de an jî derheqê pêkhateyan de ev ji çi tê? Ne min ji te re got ev çandek di nav kesin de heye ê xwediyê dibistanê şofînî wek dibistanê Be'es ku ew hatine perwerdekirin ji bilî xwe pê ve kesî nebînin. Yanî ji roja roj de ev dibistana Be'es ji salê 62 ve heta roja îro hûn dibînin wek zinara erebî li cem me çêkirin, wek navê kurdî qedeqe kirin, wek nasname ji kurda hate kişandin. Yanî hê ew çanda ku di mêjiyê wa de hatiye çandin mixabin heta roja îro berdewam dike. Baş e. Dûrketina ji wê yanî jî rêlbergirtina vê yekê çi pêwist e were kirin? Ne min ji te re got, min got li hemberî wan e ew çi qasî êrîşî me bikin êma em Ew amadebûn li cem me heye ku em tovê hezkirinê, tovê biratiyê, tovê pêkvejiyanê em biçênin. Baş e, gelek spas bo te. Spas bo te jî. Merhaba ji te re. Ser çava. Dest bikem te rast bikim. Şems Anter. Baş e îro di nava bernameyê xwe de em balê dikişînin ser gotinên ne baş derheqên pêkhateyên herêmê de an jî ne bi xîtab li kerahiye di vê derkê de derheqê mukewînata de derheqê pêkhateya de. Vê yekê mirov çawa dikare binirxîne di nava Sûriyekê ku ji nû ve tê avakirin? Ew helbet gelkî tiştin xerab bi dû xwe tîne di nav pêkhatiyê milet de. Lê êm ez dixwazim tekez bikim ser xala gemê çawa çawa bela dibe. Bêtirî bêtir di riya ragihandinê bela dibin. Ji ber ku wê me siyasetmedarek derkeve ser ragihandinê wê tesrîhekê bêje wê milet li bin guhê hev doxe. Ev miletana jî hîn jî ew asta yanî hişmendiya wan ne wilo gelkî bilind e. Ew gotina wî siyasetmedarî wek dibihîzê wilo dixwaze pêk bîne. Ji ber wilo ez dixwazim ragihandin gelkî ser bê sekinandin. Gotina xayin neyê gotin, gotina emîl neyê gotin. Yanî gerek em ji van her du gotina yanî gotinin gelkî giran in. Em wilo bi hesanî dibê filan keso xayin e. Yaw evaya gotina xayin ser tê kuştin, ser tê şeniqandin. Em çilo wilo bi hesanî davêjin ser kesekî û mimkun e serê sedê heştê bêrî be. Fe ev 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 xîtabehan Berî her tiştî em ser ragihandinê bisekinin gi ew di riya ragihandinê bela nebe. Ev ragihandin jî tesîra xwe li wesaîl tewasul îctîmaî sosyal medya dike. Bêtir Facebook li cem miletê me em ana bêtir li ser Facebookê tev gi miletê pêşketî dev ji Facebooka berdane. Li ser vêna ji ber her kes kar rajê yanî her kesê gi rajê Û her yek wek xwe ra jî. Hin jî ew nizanin gotina lîberaliyê û elmaniyê çi ye wê li tev hevdû ke û dixwaze ê miqabil xwe jî pê qaneh bike. Dema ku ew nizanibê çi dibêje wê çawa ê miqabil xwe qaneh bike. Fa ji vir derdikeve dijatî. Milet dibe dijî hevdû. Milet hevdû qebûl nake. Ê wilo wê çawa Sûriyek bi hevdû girtî çê bibe. Ji wilo ji hev dikeve. Dema ku milet ji ber hev dikeve heqdek çêdibe, kînek çêdibe. Firsetek çêbe ku tehdariyê li hevalê xwe bike wê lê bike. Ji ber wilo em dixwazin her kes ji aliyê xwe ji endama xwe vê bi rastî vê xîtaba kirahiyê kêm bike û gikaribe jî tune bike ji ber ku ewaya însan ava dike û dema însan ava dibin welat ava dibin li ser vî esasî. Baş e, ragihandin di vî alî de dikare çi çi rolê bilîze? Ragihandin dikare wek ana mîsalek gelkî besît Zu'bî bê çawa jehr ji devî wî diweşe. Ez şexsê wilo îstîdafe nakim nayînim bernamcê xwe. Bernamcê min dilewitîne û eşxasê wilo di nav hemû mileta de hene. Gerek eşxasê wilo neynin, meqalê wilo neneşirînin, kitêbê wilo qebûl nekin. Vî halî û yanî him bi him vê kitabê kêm bikin. Baş e. Ji bo rêbergirtina vê diyardeyê, vê xîtabelkerahiya gotinên nexweş derheqê van mukewînata de, di van pêkhateya de çi pêwist e were kirin û ew barê giran dikeve ser milê kê de? Bêtir wek nerîna me ez dibêjim bêtir siyasetmedar tesîrê dikin. Em miletekî mihezeb in. Rast em ne munezem in di ehzaba de gelek ji me lê muhezeb in. Yanî ez meyla min ser filan partiyê ye, mesûlê filan partiyê bê çi ez ê wek wî bikim. Ve dema ew siyasetmedar debit nefs pêrçê bû îhtîrama xwe bigire û gotinê nexweş nebêje ê bi dû dijî wê îltîzamê bikin. Wa yanî ev jî mîsale gelkî besît. Ew xweş her kesî tê xwestin. Ji me wek dê ez ez li ber devê zarokê xwe binarim ştixalî ez zanim pê wê cîranên pê bêje gerek ez nehêlim bêje. Ez menşûrê wî ser Facebookê bibînim tiştekî wilo nexweş tê de ez jê re bêjim baba evaya ne dirust e. Yanî ji her kesî tê xwestin ne ji cîhetek tenê bi heddê wê. Gelek spas bo te. Ser çavê. Merheba ji te re. Ser çava ehl û sehla. Mamoste di nava vê xeleka xwe ya bernameya Dorbîn de em balê dikişînin li ser belavbûna zêde ya gotara kînê ya jî kîndarî an jî bi nav dikin xîtabilkerahiye di nava Sûriyeyê li derheqê tevahî pêkhateyên Sûriyeyê de. Meselen di demekê de ku Sûriyek nû tê avakirin ku ji mafê her pêkhateyê ye ziman û çanda xwe biparêze di nava Sûriyeyê de, aştî û aramî di nava Sûriyeyê de pêk were. Ev gotar an jî kîndarî di nava Sûriyeyê de belav bûye. Meselen mirov dikare vê çawa binirxîne di demekê de ku Sûriyek nû tê avakirin? Yanî mesela gotara kînê yan dê gotara zikreşiyê di roja roj de heye. Yanî destpêka jiyanê de ya em bêjin mirovahiyê de ev gotar heye. Lê kengî ev gotar bela dibe, kengî bêtir dibe? Di demê şer de, di demê nearamiyê de, di demê neaşîtiyê de. Wek te got jî anha di vê dema ku ama hem tê de derbas dibin, Sûriya ku nuh ava dibe, gotara kînê pir hatiye belavkirin. Ji xwe wekî Kurd belkî hebekî cuda bin em yanî nizanim wekî miletê Kurd miletek aştîxwaz in, miletek aramxwaz in. Lê dîsa jî hinek ji wan bandor dibe bi ev tiştê ku anha çêdibe li ser erdê him pir netewî, him pir partiyet, pir ziman, pir û di dema a Em bê li ser Facebooka ya li ser medyayê ev tiştana gelek bela dibe bandorê dike. Yanî ana ez dixwazim di vir tiştekî dibêjim gelek dibêjin ku bi zan bi zanistê girêdayê. Xîtab li kerahiyê ya em bê gotara kînê bi zanistê girêdayê. Zanista mirov kîja astiyê de ye. Lê ez belkî cuda dibînim. Yanî ez dibînim hinek hene zanenin, rewşenbîr in, zanebûna xwe dixi berjewendiyê xwe yê kesayetî ya partiyetî ya em bê netewî ji bo gotara kînê xurttir bike. Fe em ez dibînim girêdayî bi însaniyeta mirov, bi mirovahiya mirov ku çawa vê Gotarê karibe kêm bike ji bo karibe her kes di bajarê xwe de, her kes bi zimanê xwe, bi netewa xwe, bi ola xwe jiyan bike. Bi rastî ev erk jî li ser milê kê dikeve? Li ser milên rewşenbîra bêtir dikeve. Li ser milên kesên xwedî qerar dikevin. Ev kesana divê ki bi rengeke hezkirin, hezkirinê belav bikin. Yanî anha em dibînin anha meselen 40 beravê çêdibe, li sahil çêdibe. Ev giş encama a gotara kînê, gotara zikreşiyê ye. Çi meselen li cem Durziya, li cem yanî tiştekî ecêb anha li hundirê Sûrî çêdibe. Em hêvîdar in ku Em bi hev re bi hezkirin karibin qedayê li ser ev zikirişiya li ev kîna bikin. Em karibin Sûriyeke demokratîk, Sûriyeke nenavendî bi hevdû re ava bikin. Ji ber ku çiqas em ev gotar bi kar bînin, hiqas em ê belawelayî bin, hiqas em ê paş vegerin û hiqas em ê şerpeza bin. Baş e. Eger ev gotar wilo ma û hîn zêdetir belav bû, Sûriye ber bi ku dirê dihere? Yanî xanê ye wê Sûriyê be xerabkirinê ne tenê teqsîm yanî teqsîm hindik li ser vê vê mersela hanî. Ji perçebûnê zêdetir nehezkirin, kuştin yanî komkujiyên mezin ana ana tişna li ber çavan yanî em dibînin yanî heger berdewam bike yanî ez bêm belkî rewşeke pir xeter em ê bigihînê lê hêviyê min hene. Ino ku zanistên, rewşenbîrên vî vî welatî Sûriye bi giştî yanî vê derka em heva birayên xwe yê Ereb, birayên xwe Tirkmen gişa yanî û xwezî wekî pêşniyarekî jî hin muqabelatê we bi zimanê Erebî jî hebin ji bo ku hevalên me yan dostên me yê Ereb yanî ev bername bigihê wan û bi zimanê wan jî Ku em ev gotar kêm bikin ji bo em karibin bi rengekî aştiyane bi hevdu re jiyan bikin. Gelek spas. Serçava. Merhaba ji te re. Merhaba ser çava. Di nava vê xeleka xwe ya dorbîn de em balê dikişînin li ser mijara gotarên kîndarî, kîndariya di nava Sûriyeyê de belav bû vê dema dawiyê de ku li dijî pêkhateyên Sûriyeyê de ev gotarên kîndarî li ser malperên civakî belav dibe. Meselen di demekê de ku Sûriyek nû tê avakirin ev kîndarî zêde belav bûye ser malperên civakî. Mirov çawa dikare binirxîne? Gelo sedemên wê çi ne? Ha, gelek spas. Niha em nebêjin em bêjin helwestên kîndariyê. Helwestên kîndarî û zikreşiyê ku di nava civakê de tê çandin Gelek sedemê xwe ne. Yek jî sedemên ew kesayetin yan jî komelenê ên xwedî berjewendî ê ku dixwazin vê kîndariyê di nava civakê de biçînin û civakê ku li hember hevdû bisekinînin ta ku ew civak tevlihev bibe, mejiyê wan tevlihev bibe û berjewendiyên wan komeleya bi cî werin pêk bên. Ev yek jê ye. Yê din nezaniya kesayetiyê, ew kesayetên wijdanfiroş in, kesayetên xwefiroş in, ji bo wî tiştên pir bi qîmet qirêja desta, ew jî vê zikreşî û kîndariyê di nava civakê bi kar tînin tenê ji bo berjewendiyên xwe yê kesayetî. Ev jî xerabiyeke pir mezin e. Îro bi giştî di nava Sûrî de beşeke kîndarî li dar ketiye, zikreşî li dar ketiye û mînak pir in. Mînak pir ez dikarim mînaka jî bînim. Mînak e mesela mînakeke ez dibêjim. Mînak Elî Firzat dema ku Tirkî hatin şikandin demê rejîma Basê de Kurda bi çûk û mezin li ser giriyan û êşiyan û ser nivîsandin piştgiriya wî girtin. Îro Elî Firzat kîna xwe, zikreşiya ew mejî û hişmendiya xwe yî ku dida xuyakirin ya nûjen e ya xwe yî kevneperest derxist ku çiqasî li hember Kurda disekine. Ev jî çi tê xwestin jê hişmendiya nûjen e. Bê mirov çiqasî kare hişmendiya xwe biguhere, bi wê guhertina hişmendiyê re tenê em ê karibin wê kîndarî û zikreşiyê jî tune bikin. Ê ev jî çawa mirov kar yanî erk li ser milê kê dikeve? Yek jê kesayetên nivîskar û rewşenbîr û zana û aqilmend û akademisyanên civakê bi giştî li Sûrî ne tenê Kurd, Got karibin li hember vê zikreşiyê bisekinin, wê tenê wan çavkaniyên zikreşiyê bê di kur de ne ku bên xetimadin, bên girtin wilo bên kilîtkirin, tenê wê çaxê wê ew ew helwestên zikreşî û kîndariyê wê li ber avê û qirşikê zivik wê li ber avê here. Ji bo vêna jî ev kîndarî pir xerab e. Sûriyê di rewşeke nû rê derbas dibe. Çi tiştê heyî lêborîn divê bê xwestin mero lêborîna ji hevdu bixwaze û mero Sûriyeke nû bi hev re ava bike. Ew kîndarî ji bo nemîne, hezkirin çêbibe û ji xwe di nava netewa Kurd de çanda Kurda hezkirin e, hebûna Kurda hezkirin e. Rokî ji rojan min nedîtî di dîrokê de hevqasî me dîrok jî xwendî me nedîtî Kurda kîn û zikreşî ji netewakê kişandine lê tenê neteweyên din ne netewa yên ku berjewendiyê xwe bi navê wan neteweya û bi navê ola ku diparêzin li hember kunda. Kîn û zikreşî dane meşandin û kirine xizmetkar û qulixdarê xwe. Ji bo vêna erkê nivîskarayî, rewşenbîrayî, kesayetên aqilmendê ku li hember vê kînê, vê zikreşiyê bisekinin ta ku Sûriyeke azad, wekhev, demokrat, aştî bi hemî rengî ji hemê Durzî bin, Kurd bin, Elewî bin, Sunnî bin, Şîî bin, Êzîdî bin, Ermen bin, Siryan bin ta ku ev kînaya ku bê hilanîn wê Sûriyek mîna bûkeke ku tu nih wê na serrast bike wê ava bibe û ev dermanê me Sûriya gişa ye. Gelek spas. Tamam. Ser çav. Merhaba ji te re. Ser çava. Çawa yê? Hûn sax bin spas. Mamoste em di nava vê xelika xwe ya bernameyê Dorbîn de em balê dikişînin ser belavbûna zêde ya helwest gotinên kîndarî di nava Sûriyeyê de li dijî pêkhateyên wê. Gelo mirov di demeke de ku Sûriyek nû tê avakirin mirov dikare çawa vê kîndarî an jî vê helwestên kîndariyê binirxîne sedemên wê mirov dikare ji çend sedeman binirxîne? Ji xwe mixabin yanî ev tiştê îro ku em dibînin bi taybet ser sosyal medya ku ev xîtaba a kîndariyê pir pir zêde ye li dijî pêkhatî û netew ê ku di Sûrî de jiyan dikin. Sedema vî tiştê jî bi rastî yanî wek wek civaka Sûrî yanî Bê li ser çi hişmendiyê rabûye. Ew perwerda ku ev kes vê civakê di hundirê mala xwe de dibir, bê çawa di hundirê mala xwe de ew desthilatdarî dihat meşandin, ti kes qebûl nedikirin ji xwe pê ve, hem jî ew perwerda ku di dibistana de dibirin, di zaningeha de dibirin, di peymangeha de dibirin. Ev tişt jî piranî sûcdarê vî tiştî Rejîm bû yanî a ku ev kêndarî dikir nava zanistê de û pê nifş bi nifş li Sûrî li ser mezin dikirin yanî berpirsê herî mezin di vir de bi rastî rejîm bû ê ku miletê Sûrî fêrî kîndariya hevdû dikir wa fêrî koletiyê dikir. Wa fêrî ku kesê ku ne şopdarê rejîma Be'es bê, divê ti deng, ti nasname, ti reng jê re tune bê. Evana ji vir de dest pê kiriye. Bi rastî mixabin jî îro em dibînin di roja me îro de hetanî ev ev hikûmeta a a demkî a ku çêbû, û a ku îro xwe kiriye serweriya Sûrî jî yanî û xwe dike serweriya heme gelê ku li Sûrî jiyan dike jî û wek dibêje her kesî ji mafê wîna qut dike û her kesî ji mafê ku vî welatî ber bi avekirinek nû bibe bi rastî wana wek dibêje iqsa dike. Ev jî ev jî sedema wêna ew kîndariya li hembera heme pêkhatiyên ku di Sûrî dijiyan dikin hem ew îdeolojiya hişk ê oldarî jî ê ku li ser rabûne ev jî rola xwe dilîzê bi rastî. Yanî dema ji xwe em zanin ku oldarî rengarenga ye, em zanin ku cûrê oldariyê hene, em zanin ku netew cûrê wa hene di hundirê Sûrî de. Mixabin yanî ev mêjiyê ku li ser kîndariyê hatiye mezinkirin wek tu bêjî kîndarî ketiye xwîna wî de nema karê xwe jê rizgar bike. Îro em dibînin ême li vê dekê li herêmên ê Rêveberiya Xweser em dibînin ku em hizrê netewa demokrat îro em didin meşandin em dibê netewa demokrat yanî hizrê me hizrikî netewî ye yanî umemî ye em li ser bingeha Demokratî ye yanî demokratî ew stratejîya me ye a ku em li ser dimeşin. Em dibînin ku îro em çi qeysî demokrat in, em çi qeysî em derdora xwe, em hemî pêkhatiyê Sûrî em hemêz dikin, çi qeysî me got Yekîtiya Sûrî, Yekîtiya Sûrî ê em dibînin ku ê wana Yekîtiya Sûrî nabin, ew dixwazin ku hemî pêkhatî tabi bin ji wana re, şopdarê wana bin. Ti rengê wana tune bin. Bi rastî ev cê mixabiniyê ye. Ev tiştekî pir nebaş e yanî ji dêla ku em bibin yek û em vî welatî ava bikin bêhtir nefretê di navbera me çêdibe û hem jî behwerî di navbera milet de çênabe. Baş e mamoste, ji bo rêlwergirtina vê diyardeyê çi pêwist e? Dikeve barê herî giran dikeve ser milê kê de ku vê diyardeyê an jî vê kînê rake ji holê? Bi rastî ji xwe evana yanî rê li ber girtin em bêjin kesê berpirs jî ê li ser yanî kesê serok in, kesê fermendar in em dibînin ku ew jî ew jî yanî wek dibêjî xîtaba a nefretê li cem wan heye yanî ew jî yanî çawa wek bi giştî yanî Rojhilata Navîn yanî fêr bûye tê çawa rê li ber kîndariya wêna bigirê bi hêzê yanî mixabin yanî îro em dibînin dema ku biryarek navnetewî li ser wana dadkeve dibê divê hûn wilo bikin tê dibînê ji tirsa wilo dikin ji xwe me nedixwest ku wilo bê yanî bes bi rastî wa kiriye vê çarçoveyê de ku rê li ber kîndariya wa di ser riya hêzê bê girtin yanî ji ber çi qesî tu ji war dibêje netewa demokrat biratiya gelan tu çi qesî wana fêrî mirovatiyê dike tu fêrî wijdan dike tu ji wana re dibêje mafê her kesî heye ku nasnama wî hebe ku azad be ewana vî tiştî yekcarî yanî di mejiyê wana re derbas nabe mixabin evana erk bûye li ser mirê milê hêzên navnetewî ku rê li ber vî tiştî yanî hinkî bi hêzê digirin ya biryara ferz dikin li ser we hetanî ku rê li ber vî tiştî tê girtin. Gelek spas. Spas ji bo we jî. Merhaba ji te re. Serçava gelek bi xêr. Destpêkê navê te nas bikin. Ez Mihemed Ebdê me. Bajarê Qamişlo me. Ez hiqûq kuliya hiqûq min xilas kiriye. Her wiha ez endamê Komîta Yasayî ya Yekîtiya Nivîskarê Kurdistanê Sûriyeyê. Serçava bi xêr hatî. Em ji îro di nava bernameyê xwe de balê dikişînin li ser gotinên nebaş derheqê pêkhateyên di nava Sûriyeyê de jiyan dikin. Wekî ku tê gotin xîtab el kerahiyê. Di demekê de ku Sûriyek nû tê avakirin, em vê xîtab el kerahiyê an jî ev gotinên nexweş derheqê pêkhateyan de çawa dikarin binirxînin? Belê, ew gotara kîndariyê em bêjin ne ji piştî rûxandina rejîma Beşar Esed hatiye rûxandin ew gotara kîndariyê dijî Kurda dibe. Em heger em bêjin vegerin 2004 a serdana Qamişlo de her wiha dîsa ew gotarên kîndariyê dijî Kurda wek me dît diyarîgeha bajarê Qamişlo de ew her wiha ew gotarên kîndariyê dijî Kurda hatin gotin. Her wiha em bêjin destpêka ragihandina dewleta Komara Sûrî de di 1920 an de heta roja îro piştî rûxandina rejîma Beşar el-Esed ew gotarên kîndariyê dijî Kurda tevlî ku Kurda timî alîkar bûn di avakirina Sûriyê de di Sûriyeke demokratî, Sûriyeke di hemî netewên Sûrî ku karîbin cihê xwe bigirin di avakirina Sûriyê de jî. Me Kurda jî wek wek netewên dî me dixwest em karîbin Sûriya Sûriyeke ava bikin, Sûriyeke demokratî be, cihê hemû netewa wa pêkhatiya hemû divê Sûriyanekê de be. Lê mixabin ew gotarên kîndariyê bêhtir zêdetir bûn. Piştî rûxandina rejîma Beşar el-Esed ku hate rûxandin, ew hikûmeta veguhêz ya ku hate li Şamê hingî hinkî zêdetir bûn. Ew jî sedemê nakê çi bûn? Piştî Kurda doza mafê xwe kir, piştî ev qas ev qas qurbaniyên ku Kurda danîn, pekrewaniyên Kurda danîn dijî herî ew em bêjin hêjên radîkal DAIŞ û alîkariya wa di hevpeymanên navdewletî de Kurdan jî wek wek netewên Sûrî, wek Durziya, wek Elewiya, wek wek Ereban, wek va kesê anakê di Sûriya Sûriyaya nû de doza mafê xwe kirin. Mafê wan anakê wek miletekî Kurd xwedî ziman, xwedî kultur, xwedî wêje li ser xaka xwe yî ya ya netewî, ser xaka xwe yî dîrokî ne dawa mafê xwe kirin. Lê mixabin hin hin dengin hatin diragandin sosyal medya de em karibin ser bêjin TikTokê ya em bêjin ev rûpelên Facebookê de ya em ser bêjin youtuberin Ereb ya em bêjin hin netewên dî jî dijî Kurda. Ev gotareya kîndariyê dijî Kurda gotin. Li vê derê em dikarin bêjin me Kurda ti carî em Kurd miletekî hezker in. Hezker in hez ji hemî netewa dikin, em hemî pêkhatiya dikin. Em ne dijî yek netewê ne, em ne dijî yek pêkhatî ne. Lê berê em doza mafê xwe dikin. Ji bo vê yekê em dibêjin ev gotara nake divê were rawestandin, were rawestan bi şêweyekî gom li bi rastî li ser bisekinin ji ji kê tê xwestin, ji siyasetmedara tê xwestin, ji nivîskara tê xwestin, ji her kesî tê xwestin gom karîbin dijî vê vê gotar gotariya nehezkirinê bisekinin. Baş mamoste yanî rola herî giran dikeve ser milê kijan alî de ku rê li ber vê gotara yan jî xîtab el kerahiye were girtin? Rola sereke gelek caran dibêjin mixabin ev nakê dihate girêdan li ser erkê siyasetmedaran partiyên siyasî bû. Partiyên siyasî ku em dikarin bêjin wek wek yekemîn partî di 1957 de hate ragihandin di çardehê Hezêranê de heta roja îro ew partiyên siyasî ku nikarîbûn gotara kîndariyê ji nav ereban yan ji nav netewên dî karîbin raşnê de ev jî tişteke ev tê tê wateya ku hinkî lewaziya tevgera siyasî ya Kurdî ye. Her wiha siyasetmedar û çalakvan siyasî jî ê ku îro di kolanên Kurdî de kar dikin, ev jî tê wê wê wateyê ku rola wanakê bêhtir heye ku dikarîbin taybet di vê rewşa nakê de li ser bisekinin di riya semînara de, di riya guftugoya de, di riya danûstandinê de. Em Kurd ne yanî nayê wê wateya ku em kesekî wek îro sosyal medya de ew gotara Kîndariyê ku dikin nayê wê wateyê ku em jî wek xwe wa wiha bikin. Lê belê bi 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 şêweyekî hikmane, bi şêweyekî aqilmendî divê em rawestin ser bisekinin, em em bi bi netewên dî bi xwe bidin qebûlkirin, em miletekî Kurd in, em doza mafê xwe dikin, em doza mafê destûrî dikin, em Sûriyek nanavendî dixwazin, em Sûriyek medenî dixwazin, em Sûriyeke hemî pêkhatiyên Sûrî dixwazin divê cihê xwe bigirin. Her wiha got em îro doza mafê xwe dikin, dawa doza mafê netewên Ereb dikin, her wiha ê Elewiya dikin, her wiha ê Dirziya dikin. Hemî pêkhatiyên Sûrî her kesî got Sûriya nû de piştî ewqa êş û azarî û qurbaniyê ku me danîn, em hemî karîbin cihê xwe bigirin vê Sûriya hinekê Sûriya nû bi şêweyekî şaristanî em karîbin ava bikin. Gelek spas bo te. Spas xweş. Merhaba ji te re. Belê ser çavan. Dest pê ke navê te nas bikim. Ebdulsemed Mehmûd, Serokatiya Yekîtiya Nivîskarên Kurdistan Sûriye. Xêratî. Em ji wê yekê de dest pê bikin ku di nava bernameyê xwe yê îro de em balê dikişînin li ser gotarên kîndarî yan jî xîtab el kerahiyê ku di nava Sûriya nû de zêde bûye, zêde tê gotin derheqê pêkhateyên Sûriyeyê de. Gelo mirov dikare vê çawa binirxîne? Belê. Gotara kînê a nehevheziyê bi rastî di nav civaka kurdî de derbarî pêkhatên din de ne ji îro ve di dirêjaya dîrokê ve ti derba ev gotar derneketiye. Ti derba kurda gotara kînê nakokiyê bo pêkhatiyê din heta di vê krîza Sûriyê de û piştî roxandina rejîmê jî tim Kurda ew têkiliya navbera xwe û va pêkhatiyê din parastiye. Mixabin bêtir Kurd em rastî wê hatine, em rastî gotara kînê hatine ji hin kesên din nexasim piştî vê dema dawî ku xwendina rejîma Sûrî ji lay hin rewşenbîr û nivîskar û hin siyasetmedarên Ereb. Evaya bandoreke xwe bi tevayî li hişmendiya civakê dike, li koka wê dike, li têkiliyê wê dike, li wan prensîpê danûstendinê di nav wan dike. Lê mixabin heger em bên li rûyê dijî lê binerin, evaya di nava civaka kurdî, di nav kurda xwe bi xwe de peyda dibe. Peyda dibe ser asta kesa, ser asta saziya ragihandinê partiyan. Heger mirov zanîba çi qês bandora vêna li civakê heye û ji hevxistina wê û dûriya wêna heye, bêguman ew kesekê ku ev gotar bi kar baniya wê baş li ser rawestiya. Baş e mamoste, mirov dikare çawa rê li pêşiya vê bigire meselen di demên pêş de? Demeke ku Sûriyek nû hat avakirin û tevahî. Pêkhate cihê xwe di nav de bigirin. Mirov dikare vê yekê çawa rê li ber bigire bo Sûriyek nû û aştî û aramî were ava kirin? Di baweriya min de avaya ev erkê pêşî partiya ye, erkê tevgera siyasî kurdî ye, erkê ragihandinê ye, televîzyon û rojname û hemû belavokên ku kurdî ku bela dibin erkê nivîskara ye, ê rewşenbîra ye ku tê bikin gelo çiqasî ev Gotara hanê bandorê li hişmendiya kurdî dike, bandorê li hestên kurdewariyê dike. Nexasim di vê dema han de, ev dema hestiyar de ku îro em tev de bihêvîne gi tevgera siyasî kurdî û ango kurd bi tevaya xwe bi yek helwestê bin derbarê mafê kurdayî di paşeroja Sûriyê de. Her yek nivîskarek, rewşenbîrek li ser xwe rawestê. Paşî yekîtiyên nivîskara û reşenbîran li ser xwe rawestin û ew gotara tim wê gotara xwe bajin bi aliyê lihevhatinê, bi aliyê hezkirinê de, bi aliyê gotê civaka xwe bide ser hev û wisa jî Ne tenê ê van tene ê ragihandina me ye, ê rojnamevana ye, ê partiya ye. Em hêvî dikin ku di van demên bên de em xweşik tê bigihên bandora vê gotarê li civakê çi dibe, li nifşên nû çi dibe, li zarokên Kurda çiqasî bandora xwe li wan dike. Heger em tê bigihên Bê çi qeysî bandora wê na nehînî heye bê goman em ê li ser rawestin. Gelek spas. Spas xweş. Belê temaşevanên me, temaşevanên xeleka bernameya Dorbîn ev gerra me di nava bajarê Qamişloyê de bû ku me nîqaş zêde û bi berfirehî ev mijar an jî ev diyardeya gotarên kînê û helwestên kînê me nîqaş kirin. Xelk û nivîskar û rewşenbîrên bajarê Qamişloyê tekeziyê li ser wê yekê dikin ku êdî ji bo rêbergirtina gotar û helwestên kînê Divê ku bêhtirî xwe rewşenbîr, nivîskar, hem wiha xelk û xwediyên biryarê zêde li ser vê diyardeyê rawestînin û bikaribin hewlên xwe bikin ku di demên pêş de jî bikaribin vê helwest û diyardeya kînê li nava Sûriyeyê de di nava tevahî pêkhateyan de were rawestandin. Temaşevanên me li vê derê xeleka me bi dawî bû heta xelekekê din bimînin di nava xêr û xweşiyê de.